واتفق أطباء المملكة على علاج أغرب. هذا اليوم كان من Vê rojê di serdema dagirkeriya Esed de pîrozkirina wê qedexe bû. Û îro ez kêfxweş im ku em wê wek rojeke niştimanî pîroz dikin ku bi mersûma hejmar 13 ji aliyê rêzdar serok ve hatiye pesendkirin. Baş e mirov bizane çîroka vê Newrozê çi ye? Çîrok û wateya wê çi ye û çawa roleke wê di serxistina heqiyê li ser batiliyê de hebû ku gelekî dişibe şoreşa me ya pîroz. Divê gelê Sûriyê ji nû ve hevdu nas bike, divê pîrozbahiyên xwe nas bike, divê zimanên xwe, pêkhateyên xwe, çanda xwe û vê pêkhateya bedew a bi hev ve girêdayî ku bi hezaran sal e qedera wê bi hevejiyane û dê bi îzna Xwedê bi hev re bijî û rabe ser piyan. حكاية نوروز العشق. Helbet dîroka Sûriyê de cara yekemîn e cejna Newrozê dibe cejneke niştimanî. Bêguman nasnameya Sûriyê nasnameyeke piralî ye lê nasnameyeke yekgirtî ye. Pirrengiya ku li Sûriyê heye bi rastî ji bo Sûriyan hêz û kûrahiyeke dîrokî û cografî ye. Em di hikûmeta nû de û wek ku fermana sêzdehan tekez kiriye, pirrengî taybetmendiyeke diyarkera nasnameya yekgirtî ya Sûriyê ye. Hemû pêkhateyên gelê Sûriyê bi hev re pîroz kirin û ev yek bi rastî destkefteke gelek mezin e. Cara yekem e cejna Newrozê wek cejneke niştimanî ji bo hemû Sûriyan tê dîtin. Koma Aştiya Mîrata Kurdî fêr bûye ku her sal bi boniya cejna Newrozê, şeva beriya cejna Newrozê pêşandanekê pêşkêş bike. Newroz koka çîrokê ye, ew yekbûna di navbera govend û vegotinê de ye, yanî em çîroka Newrozê vedibêjin. Çima Kurd vê cejnê bi awayekî ku tabloyek govendê û vebêja jî tê de be pîroz dikin? واظن يعني اليوم يعني رمزيا يعني هذا كان Îro ev yek bi awayekî sembolîk delîl bû ku me amadebûna Kurdên Sûriyê û me amadebûna wezîr û balyozan dît. السوريين شفنا يعني وجود Û ev tê wateya tiştekî, ev tê wateya ku qebûlkirina yê din heye. Yanî qebûlkirina vê serwetê heye û Sûriye dê ji serweta mîrata xwe û hemû pêkhateyên civakê sûd werbigire. شكرا جزيلا لكم جميعا.